Radyoya denge gel, dengeveye. Jnavên danûçeyan a Radyoya Denge Gel'den başkodarên hêja îroyekê Cotmeyê 2024 sêşemli Brükselê saat 9 li Amedê de. Em ê nûçeyên serî pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poyê. Ji bo çalakiyên jiyek heta dehê Cotmehê banga tevlîbûnê hatin kirin Komîteya Azadî ji Abdullah Öcalan re çareseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd re ji bo dehê Cotmeha 2024 bank li herkesî kir ku tevlî çalakiyên navbera yek û dehê Cotmehê bibin. Di daxuyanê de hatgotin ku hewldanên me gihîştin wê astê ku CPT bersiv da nameyên me û hevdîtin bi me re kir. Lê heta niha gavek navêtiye. Em êdî azadiya rêber Abdullah Öcalan dixwazin. Azadiya rêbera Potêwa têya rewestandina şer û pêkarina aştiya li tevaya herêmê. Di destpêka salê de 69 kesê tên ku xelata nobelê girtine name ji serokê CPT dadgeha mafê mirovan û her wiha rêşandine û daxwaza rakirina têcît û azadiya rêbera Poy kirin. Li gel van hewdanan jî têcîta li ser rêber Abdullah Öcalan nehate rakirin û 3 sal û nîvin tu agahî jê nayê girtin. Ji ber vê yekê em ê di navbera yek û dehê Cotmehê de bi nêzîkbûna salvegera yekemîn re çalakiyan bikin. Em bank li herkesî dikin ku hewdanên xwe zêde bikin, hîn bêhtir dîplomasiyê bimeşînin, berhemên rêber Abdullah Öcalan hîn bêhtir bixwînin, ji bo şikandina têcît û azadkirina rêber Öcalan çalakiyan bikin. Çalakiya deng bida azadiyê li İmralê sûcê dijî mirovaniyê tê kirin. Xizmên girtiyan û revberên Ege Tuayî derê li pêşiya girtika Abuca Çalakiya deng bida azadiyê pêkanî. Di Çalakiyê de Hevseroka Dem Partiya İzmirê ve Zan Karabulut. Axiviyê got sepanên têcîta li İmralê belavê hemû girtigan û hemû qadên jiyanê bûye. Ev ne tesadüfiye dibe em û herkesî ku ji xwe re dibêje ez însanım li dijî vê desthilatdariya şerxwaz û talanger têkoşînê bike. Çalakî bi berskina duruşmayan bi dawî bû li Mêrdînê jî xizmên girtiyan û dayikên aştiyê daxuyaniyek da. Li ser navê girse ji xizmên girtiyan Fettah Tekin axivî û banga rakirina têcîtê kir û got desthilatdariya ku li hemberî daxwazên gel ya ji bo rakirina têcîtê xwe ker dike wê hesab bide. Tekin balkişan ser paşxistina berdana Veysel Aktaş ku bi rêber Abdullah Öcalan re li girtika İmralê girtiye û got heta ku hûn di şer de ısrar bikin krîz û kaos, feqîrî û birçîbûn wê dewam bike û welat ber bi tarîtiye ve biçe. Em bank dikin zarok û hevalên me serbest berdin. Veysel Aktaş şahidiya çiyek ku hûn wî bernadin kir û divê demil dest têcît pêra kirin û rêber Abdullah Öcalan di zûtürün demê de azad bibe. Divê hûn mafê hêviyê nas bikin wekê gelê Kurd em van sepanan kabul nakin. Em heta dawiyê têkoşînê bikin. Pişre dayika girtî Delîl Tekin, Gurbet Tekin axivî û bertek nîşanî berdewamkirina têcîta li ser rêber Abdullah Öcalan da û balkişan ser rewşa kurê xwe. Piştî daxuyaniyan çalakiya rûniştinê pêk hat. Şehit Hacı di sala 1995 de ji aliyê PDK ve li Metina şehîd bû. Keke Hacı Mehmet Ahmed derbarê wî de axivî got divê gelê Kurd dest bi hev bide û li hevkariya PDKya bi dewleta Tirk re dijî derkeve. Mehmet Ahmed dest şankir ku birayê wî Gerîla Hacı İdris Ahmed di sala 1975 li Dêrikê jî dayîk bû. Dema li Dêrikê zanîgeh dixwên sala 1992 de tevlî navarefên Gerîla bû. Lê bi destê xayînê PDK di sala 1995 de li Metina şehîd bû. Mehmet Ahmed diyar kir ku birayê wî li Helebê tevgera azadiya Kurd nas kir û tevlî nava têkoşînê bû. Hem dixwend hem karê rêxistinî û perwerde dikir. PDK xizmetê ji berjewendiyên malbata xwe re dike. Heta niha ji bo berjewendiyên gelê Kurd gavek navêtiye. Ez bank li gelê Kurd dikim divê dest bidin hev û li her li dijî xıyaneta PDK rabin ser xwe. Hejmara 205 ya rojnameya jin neweya jinê bi manşeta bi
tezên azadiyê ber bi asûyê nû ve hate weşandin. Rojnameya Newaya Jin divê hejmara xwe de cîhdaya nêrînên kesayetên internasyonalîst yên tevlî pêngava azadî ji Abdullah Öcalan re çareseriya demokratîk ji pirsgirêkira Kurd re bûne. Ji kesên tevlî pêngava bangê bûye Marija Makadon bersivda pirsên Newaya Jin û rêber Abdullah Öcalan weke yek ji şoreşgerên sereke yên serdemê penase kir. Di rûpelên Kurdî de jî nivîsa şervî nû demya li ser encama çalakiyên cîhanê cih girtiye. Haskar Kırmızıgül jî li ser wateya meha şehîdan cotmeheyê nirxandinek kiriye. Rojnameyê beşek ji nivîsên Gurbetê Ersöz weşandiye. Newaya Jin cîhdaya şehîd Helîn Murad, şehîd Çîlan Aras û li ser têkoşîna wan nirxandinekê hatiye kirin. Ji nivîskanên rojname Hêja Zerya, Dilber Aydın, Beritan Zagros, Fitan Yıldırım û Roza Metina nirxandinên balkêş kiriye. Di rûpela jinolojiyê de jî çavdêriya li ser kampa jinolojiya ya Siyemîniya li Fransa hatiye weşandin. Divê hejmara Newaya Jin de hevpeymîna bi hevserûka Pijake Viyan Peyman re cih girtiye û têkildarê Ayşe Tucu Mizgin Zerya ku 20 Tabaxa 2020 şehîd bû berjîn çanda ku 7 Nîsana 2024 de şehîd bû nivîsên bîranînê cih girtine. Rojname li ser navnîşana internetê ya Newaya Jin .net dikare bê peyda kirin. Hünermendên Koma Hevra hatin binçavkirin. Hünermendên Koma Hevra piştî konsere serdana Komelê lêkolînên ziman û çanda Mezopotamya metderê kirin. Piştî ku hünermendên Komê ji Komeleyê derketin ji aliyê polîsên Dewleta Tirk ve hate binçavkirin. Polîsan got ku derbarê Zeynep Doğan, Gencay, Morkoç û Yusuf Keleş de biryara binçavkirine heye. Hatîn bû ku hünermendên Komê yên ku birin müdüriyeta polîsana bajêr ji ber stranên Kurdî yên di konsera roja yekşemê de gotine hatine binçavkirin. Cenazeye şehîd Garîb bi girsê hat veşartin şervanê Here Karwan Hacî bin Asnav Diyar Garîb ji xelkê bajarê Zaxoyê Başûrê Kurdistanê ye û di 22 Êlûla 2024 de li Efrînê şehîd bû. Girsêya gel cenazeyê şervanê Here Diyar Garîb ji nexweşxaneya şehîd Garîb têrîk girtin û birin şehîdgeha şehîd Xebatiya Dêrikê. Piştî rêzgirtinê rêveberê Meclisa Malbatên Şehîdan li Herêma Koçeran Sabir Cevîl Axivêyê got şehadet jiyanê riya pêkanîna aştî evlehî û sepandina jiyana azad û hevriyê ye. Ewladên Kurdistanê di têkoşîna fedaya ji borûmeta civaka xwe de pêşengin. Piştre ji fermandarên Qesedê Mihyetdîn Xêrê jî axivî got berdev çi dibe bila bibe em timî amade ne Bakur Rûşatê Sûriyê biparêzin û planên Dewleta Tirka dagirker vala derxînin. Herî dawî rêvebera Kongreya Starya Dêrikê Wefa Sabîr axivî û anî ziman ku ew ê têkoşîna li ser xeta şehîdan û felsefeyê rêber Abdullah Öcalan bidomînin. Piştî axaftinan wesqeya şehîd Diyar Garîb hatxwendin û radestî malbatê wî hat kirin. Cenazeyê şehîd bi duruşme û tilîliyan hat veşartin. YPJ Nasname sê şehîdan eşkere kir fermandariya giştiya yekiniyan Paraslan jin YPJ li ser malpera xwe ya fermî daxuyan yekda û nasnameyên sê şehîdên ku di cih û dîrokên cuda de şehîd bûne eşkere kir. YPJ got keç û xortên wêrek ji bo azadî û serxwebûna welayît bi fedakariyeke mezin têkoşîn dikin armanca wan jiyana azad û mîsogerkirina demokrasiyê ye. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji bu tevayî gelên bindest derfetên nû derxistin holê û mizgîniya jiyaneke nû ye. Bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re weke heqeta şoreşa jinê pêşket û bi tevlîbûna jinên ciwan veguherî enerjiyeke avakirina pergala netewe demokratîk. YPJ anî ziman ku hevriyê me bawer şîmal arjîn jî li hemberî pergala qirkeriya Tirk bûn xwedî helwest û ji bo avakirina civakeke azad û demokratîk bi canfedayî têkoşiyan û tevlî karwanên emrên Kurdistanê bû. YPJ ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re herêmê li ser serxwest û nasnameyê şehîdan û eşkere kir. Helîme Yaşar bi nasnav Berwar Dilxwaz navê dayîk Narînç navê bav Recep di 22 Çileya 2014 de li Tilkoçer şehîd bû. Sürgün Taş bi nasnav Arjîn Merdîn navê dayîk Fatma navê bav Cafer di sala 2015 de li Dêrikê şehîd bû. Sevgi Bahar Yıldız bi nasnav Şimal Zilan navê dayîk Feleknaz navê bav
çav Abdulbaqi da adara 2016 de lihole şehit bu. Hevre gerila Halime Yaşar jinavçıya gevereya bajare cöle mergeye u da sala 2011 de tevlina varefen azadiya Kurdistanê bu. Hevre Halime berhek fedayı hatta dawiye bi idalen bilend yen jiyana azad dedici çeteyin daişe tekoşin kir u tevli karvarên emrên Kurdistanê bu. Hevriyame sürgür tajî di sala 2014 de ji Bakurê Kurdistanê berhe berpirsiyartiya netewî berê xweda nav refeniye pêje. Rêwîtiya hevre ajiyên ji bo Rojavayê Kurdistanê di demeke ciwan de dest pê kir. Ji bo bi destxistina azadiya gelê xwe bi vê biryardariyek fedayî li dijî çeteyên daişê şer kir û li derîkê tevlî karwanên emrê Kurdistanê bû. Hevrê Sevgi Bihar Yıldız jî ji navçeya wan Başkaleyê ji bo azadiya Kurd û Kurdistanên tevlî nava refên şoreşê bû. Hevrê Şimal de eniyên cengê de li hemberî çeteyên daişê şer kir û li holê tevlî karwanên emrên Kurdistanê bû. Di bombabarana İsrailê de Kurdeke jiyana xwe ji desta êrişên İsrailê li ser Lübnanê dewam dike. Ajansên Lübnanê ragihan ku di encama êrişên hewayî de Kurdê bi navê Xıdır Ahmed ku weke Abu Hisem tên askirin jiyana xwe ji desta ye. Xıdır Ahmed ji Qamuşlê û zêdeyî 20 salan e li Lübnanê dima. Heman çavkaniyan got ku heta niha cenazeyê Xıdır Ahmed nehatiye dîtin. 3230 kes ji Lübnanê hatine Bakur û şatê Sûriyê piştî êrişa İsraîlya li dijî Lübnanê û kuştina Serokê Hizbullah Hesen Nasrallah bi de hezaran Sûriyeyî û Lübnanî ber bi Bakur û şatê Sûriyê derketere. Rêveberiya Xweseriya Herêma Bakur û şatê Sûriyê ji bo pêşwazîkirina koçberan masaya krîz ava kiriye. Masaya krîzê li deriyên sînoriyên Tebxe û Tahiye yê li min biçê pêşwaziya penaberan dike. Rayedaran ragihan ku ew ji bo kesên ji Lübnanê tên kampan ava dikin û xizmetê pêşkêş dike. Masaya krîzê jî got ku di du rojan de 847 mê û 1906 jin 42 zarok 6 cenaze û 11 Lübnanî di deriyên Tabqeyê re hatine Bakur û şatê Sûriyê. 887 kes û cenazeyek diriya deriyê Tahrayê de derbasî min biçêbûne. Tahiyê derbasî min biçêbûne. Kesên jî Lübnanê koçber bûne li kampên Rêveberiya Xweser hatine bicihkirin. Bi mûşekan êrişî Balafirxaneya Baxdayê hatkirin. Li gorî medya Iraqê doh bi şev bi mûşekan êrişî baregeheke hêzên Amerîka ya li navenda Balafirxaneya nav Netewî li Baxdayê hatiye kirin. Hat gotin ku mûşek ji aliyê sîstema parastina hewayî ve hatiye bê bandor kirine. Li gorî agayên hêzên ewlekariyê li Herêma Amiriyê ya Baxdayê di wesayîtekê de kel û pelên berdana mûşekan dîtine. Li gorî hema çavkaniyê demek Kurdkarên li Balafirgehê hatine rewestandin piştre kar bi awayeke normal dewam kiriye. Belê godarî jemenûçên serî bi pêşkêşkirin ana xatirê